Li Tirkiye Rayederên Partiya Desthilatdar AK Partiyê ev du heftene bi biryara digihînin ku hilbijartinên giştî dê sala 2023 da bên li darxistin. Herî dawî cîgerserokê Partiya Desthilatdar AK Partiyê Hamzada ragihand ku dê hilbijartina serokkomarî û yên giştî sala 2023 da bên li darxistin û dê gelek zehmet derbas bibe. Lêbelê partiyên ku nehatine avakirin Partiya Ahmed Davutoğlu û ya Alî Babacan radigihînin ku di sala 2018 de jî tevî ku desthilatê digot hilbijartin dê dema xwe da bê kirin, hilbijartinek pêşwext pêk hatibû. Serokê Şaxa Şirnaxiya Partiya Dahatûyî Ahmed Davutoğlu Şehîn Sulhan dibêje êdî bi her awayî desthilat lawaz dibe. û roja ku dît dengê wê di rapirsiyan da zêde ye, dê hilbijartineke pêşwext pêk bîne. Rastî niha ku her alî de desthilat ku maya beçare yani alê aboriyê de îro deynê Tirkiye nêzîkî 500 milyar dolar heye. Wek dijî siyaseta ji derve de îro Tirkiye xetimiye çû heval û dostê wî nemane. Ve ji ber wê ku ev partiyên nû partiyên nî hatîne avakirin ev bûne umuda gel. Wextê bi umuda gel ev şerek psikolojiye. Yani dibêjî 2023 dan wê hilbijartin çabe lê eger ku gor anketa bizane wê serketî ser sadê çilê jî ketiye ez bawerim hikûmet tê here hilbijartina gor fikra me 2021 da yani çêdibe payîzê çêbe. Yek ji damezrînerê Partiya Deva ya Alî Babacan Abdurrahîm Aksoy ji amaje dike ku niha ev hemû rêxistinên xwe ji bo hilbijartinekê pêşwext amade dikin. û îdia dike ku dê sala 2022 da neçarî hikûmet di biryara hilbijartineka pêşwext bide. Baskın seçim veya erken seçim. Biryara hilbijartinekî ji nişka ve an jî hilbijartinekî pêşwext bêguman dê Partiya Desthilatê bide. Lêbelê rewşa gel û ya siyaseta Tirkiye dê hikûmetê neçar bêle ku biryara hilbijartinekî pêşwext bide. Di nava sala 2022 da dibe ku hilbijartinekî bê li darxistin. Lê eger heye sala bê jî hilbijartin hebe. Ji loma em ji niha li her derê rêxistinên xwe amade dikin. Di dîroka Komara Tirkiye de hetanha heft caran biryara hilbijartina pêşwext hatiye dayîn. Herî dawî ji hilbijartinên giştî yên ku dê sê mijdara 2019 da bihatane kirin, bi awayekî sürprîz ji aliyê Serokkomarî Tirkiye Erdogan ve dîroka hilbijartinê weke 24 Hezîrana 2018 hatibû ragihandin. Ji ber vê çendî ji Partiya Ahmed Davutoğlu û ya Alî Babacan di vê baweriyê de ne ku dê desthilat careke din jî ji nişka we dîroka hilbijartinê biguherîne. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.